Şağa Şilay Amerdin jî li midyadêgera bîsikletan li darxist. 81 bajarî insan ji bo hareketa xwe ji bo sağlıka xwe bisiklet ajonin. Me jî me got hem ji bo Yeşilay hem jî ji bo insanê me got me bisikletê ajonin. Gelek kes ji bo jiyaneke bisehet li navenda navçeyê kom bûn. Paşê li bîsikletên xwe swar bûn û bi hev re ajotin. Me bisiklet ajot zaf xweş bû. Me tur bavê nava midyadê de. Em zafî ji bisiklet dikin. Em dibakine we jî. Hevalê me bisiklêtê we hebûn, kulîbe we jî heye, em bu arê hatin. Belediye jî ez û Masum Başkan û zarekê xwe re em keçika xwe re jî em bu arê jî hatin. Etkinlikê xweş çêbû, baş çêbû. Çalekî li parka Recep Tayyip Erdoğan dest pê kir û li sûka Zêrfiroşan bi dawî bû. Bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Bütün çocuklar bisiklet sürsün.